Gelî birayên Musulman, cemaeta hazir ê ku me jî dişopîne û ma temaşa dike. Dersa me îro li ser meseleke nû ye. Yanî ev mesela di xutba de jî nayê gotin, ne ders ne nadir de ser mesela hukmê ev xewna. Ev xewn çi ne? Ji ber çi mirov xewna dibîne? Ev xewn gelo qismê wa çi ne, bi mane ne? Xewn her kes kare bi mane ke ya na? Di vê xeleka îro de em ê birsivayê bin çiku meseleka pir mezin e. Eva zêdeyî 10 sal e di vê dîrasa xewna de yanî ez tê dixebitim bi rastî li kitêbê xewna wanakê îstîfade pir me jî dît yanî heta ku hebikî bilgeyê me stand. Mesela xewna Xwedê Teala ev dinya çêkiriye li pey dinyayê jî alemul geyb heye. Alemul geyb heye, qiyamet alemul şehade heye. Rihê însan wextê derdikeve însan di dirakeve serê xwe dên dirazê. Ev însan dimire yan namire? Niha li hedîsa sehîh ji Muslim însan ku dimire serê xwe dênê Rih derdikeve. Rih derdikeve. Ne ku ê mirî têne xewna mirov, na. Li gorî ulemayê tefsîrê rih diçê nav miriya. Rih diçê heta derê dûr jî. Hedîs Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam Ebu Hureyre rîwayet kiriye ci Muslim. Ku Pêxember got wextê yek ji wa çûna li vîna xwe bila li vîna xwe doşeka xwe li hêfa xwe daweşînê û bêjê Bismike Allahumma Rabbî weda'tu cembî. Ya Rabbî bi navê te min xwe dirêj kir. Fe în emsekte ferhemha, eger ev ev rihê ha te hişt li ba xwe biner, lefza hedîsê. Te ev rihê ha nake li ba xwe hişt rehma xwe lê xe. Rehma xwe lê ke. Wa în erselteha, te ev rih şiyan da dîsa laşê han, fehfezha bîma tehfezu bîha îbadeke salihîn. Tu vî rihê ha nake muhafeze ke biparêzê, weke tu erwahê canê kesê baş û durist tu muhafeze dikê. Ev delîleke qewî ne ino însan ku serê xwe dinê rih derdikeve. Virse pirsek tê kirin wextê însan wextê însan rih derdikeve ê çawa nefesa xwe dibirde ev pirsek e cewabayê bidin. Em ê werin Qur'ana Kerîm jî Xwedê Teala dibêje çi? Delîleke ino însan ku serê xwe dênê rih derdikeve. Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Allahu yeteweffel enfuse hîne mewtîha. Bala te ayetê bê. Xweda dibêje, Xwedê Teala rih distêne wextê ku însan dimire. Welletî lem temut fî menamîha Awa ku di xewnê de hê nemiriya. Çima nemiriya? Rih şiyandiya. Ser laşê wê nake, rih li ba xwe neştiya. Welletî lem temut fî menamîha feyumsiku'lletî qeda eleyha'l mewt. Ha. Dibêje awa ku ecela wê hatiye û mirina wê hatiye Xwedê Teala çi dike? Yumsik li ba xwe dihêle. Yanî rih li ba xwe ştiya. Ve yursilul uxra îla ecelin musemma. Bêjî ewa ku rihê nehat standin, hê ecela wê nehatiya, Xwedî Teala divegerêne bedena wê nake, laşê Xwediyê wê nake heta ku ecela wê bê. Ulema dibêjin wextê însan serê xwe dênê, Ustad Bedîuzzeman jî birsivayê daye. Bêjê mîna ku niha rihniya rojê nadê erdê. Ruhniya rojê dê erdê û dê avê û dê eynê jî. Wextê em ruhniya rojê li erdê dibînin, ma roj hatiye erdê? Na, nexêr. Wextê ku roj ruhniya xwe dê avê, roj kete nav avê de? Nexêr. Wextê ku roj ruhniya wê tavê jî eynê û tavê jî mirov hatiye ketiye eynê? Na. Çi ye? Ruhniya wê evê tiye. Ulema dibêjin rih girêdayê bi cuzîyetekê, bi tiştekî ve bi laşê însan ve. Yanî ji dûrayî ve. Ji dûrayî ve êtkiyê rihê Xwediyê wê heye, ew jî bi izna Xwedê Teala. Tiştekî ecêb e. Ema rih bi Xwediyê xwe ve girêdayî yanî cuz'iyat tiştekî besît li însan dike. Carna însan xewnekê dibîne, xewnekê dibîne meqala vê meseleyeke meseleyeke pir muhim e. Ew jî meseleyê eqîdê ye û meseleyê fiqhê ye. Însan xewneke nexweş dibîne heta du saeta laşî têşê. Çima laş têşê? Laş li wir e, rih teevî. Rih teevî ye. Carna însan xewneke xweş dibîne, heta roja dî sê roja jî kêfxweş e bi vê xewneha muferreh e. Çima ew ê rihê han zewq jî dîtiye. Îden însanekî xewneke nexweş dît. Çi jê tê xwestin? Îmamê Muslîm got, Pêxember gotiye, Îzâ ra'a ahadukum ru'ya yekrahuha. Yê pêxember gotiye rîwayetekê, Însanekî xewnek dît, ev xewneha pê têşê, felyusellî. Felyusellî bila ji xwe re li mêj ke wela yuheddîs bîha eheda. Bilê qala vê xewna ha ji kesî re neke. Însanekî xewneke nexweş dît, Pêxember gotî bila ji xwe du rik'et mêj bike û bila qala vê xewna ji kesî re neke. Meselen cara mirov xewna wilo tirs dibîne, mirov xewna zulumata dibîne, mirov cina dibîne, şeytana dibîne, yanî xewnê werê mirov dibîne, mirov qal neke. Xêrtir e ji mirov re. Rîwayeta Buxarî û Pêxember gotî îza. Îmamê Buxarî Xwedê Teala rehma xwe lê ke, Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam, Îza ra'a ehedukum ru'ya ma yekreh felyete'ewwez Însanê ku xewneke nexweş dît, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam bêje felyete'ewwez bila bêje e'ûzu billahî mineşşeytanirrecîm. Sê cara bila bêje e'ûzu billahî mineşşeytanirrecîm û bila sê cara tifkî milê xwe çepê. Bi sê cara. Sê cara tifkî milê xwe çepê. Welyeteewwuz min şerriha. Ya Rabbî hewza min ji vê xewneha bigî. Wela xe canêm êşa. Xewneha weleh yanî heta sibê jî însan pê têşî. Subhanallah. Welyetful an yesarihi thalatha. Sê cara bila tifkê milê xwe ê çepê. Wela yuheddîs biha eheda. Dîsa di vê hedîsê pêxember gotiye. Li qala vê xewneha ji kesîr neke, fe inneha len tedurreh. Qal neke zirarê nagihên te. Kîtaba Îbn Mace Sunenê wî de hedîsa Ewfê kurê Malik ku pêxember gotiye er-ru'ya thelath, gotiye xewn sê qismê wê ne. Minha ehawîlu mineş-şeytan yuxewfu biha ibn Adem. Bêje hinek xewn hene. Ê toxtorê îro dibêjin psîkolojiyê dibêjin kabûs. Pêxember gotiye ew şeytan mirov pê tirsênê. Îyazû billah. Mirov pê tirsênê. Çimku wextê rih Ji laşê xwediyê xwe derket. Çi ku dî çi alemil xeyb. Alemil xeyb çi ye? Alemê alemekî veşartî ye. Zaten cin û şeytan veşartî ne, di wî alemê de pir xurt in. Ew rih ku ne ji qudreta Xwedî Teala bê wê parçe bike. Bê dest û bê ning. Îlla ewliyayê Xwedî Teala di xew de jî Quranê ser we dixwînin. Allahu Teala ji wan dûr dike. Qismek jê şeytan e pê ebda tirsênê, pêxember gotiye, qismê dua, Bijî minha ma yehummu biha er-raculu fî yeqazatihi. Ji xewn jî hene însan pê di heyata xwe de pê difikirê, pê difikirê, di xanîkî, bi erebekê, bi tiştekî difikirê, subhan tê xewna wî. Ev ulemayê psîkolojiyê dibêjin hedîthun nefs. Ulemayê fiqhê û şerîetê û ê tibbê dibêjin hedîtha nefsê ye. Yanî te düşünca çi kir, ê werê xewna te. Ya siya, pêxember gotiye ya siya ru'ya minallah, ev xweş e. Gotiye ru'ya xewneke xweş e ba Xwedê ye, parçek ji 46 ji nubuweta pêxember e. Ew xewnê xweş ji pêxember ji nubuweta pêxember e aleyhi selatu weselam. Ez ê çawa zanim ev xewne han ji vî mirovê han ev xewne ha rast e. Yek jê rastiya vî însanî ha ku rast bê xewnê wa jî rast e. Hedîsa Muslim Ebu Hureyra ku pêxember gotiye Îza iqtarebe zeman yanî ku qiyamet nêzîk dibê lem tekud ru'yel muslim tukezzeb bijî xewna însanê musliman derew dernakeve. Qiyamet ku elametê çêdibin û qiyamet wek îro zêde nêzîk bûye xewn ê ehlê Xwedê Teala rast in. Ve asdaqukum ru'ya asdaqukum hadîtha. Bijî însanê engo xewnê we rast, însanê go peyva xwe rast e. Peyva wan rast e. Meseleke dî, însanekî xewnekê nebînê û bi derawa bê ev xewne hem dîtiye. Xwedê Teala me we tev de efû kê, Xwedê Teala me jî dûr bikê. Însanek xewnek nedîtiye û bê ev xewne hem dîtiye. Ev îftîra li Xwedê. Îftîra bêwextiyê li Xwedê û pêxember, mirov xewnek nedîtî, mirov ev xewne hem dîtiye. Îmam Îbn Ebbas rîwayet kiriye wek Sahîha Buxarî ku pêxember gotiye, Men tehelleme men men tehellem bi hulmin lem yerehu Ê ku bi derewa ji qazî ku bi xewnek dîtiye ev xewn nedîtiye. Min meseleke pir alem wilo qolayî dibîne, sivik dibîne. Derewa hene xewnê bila min bi şê bidîm pêxember di xwe de dîtiye. Ya ew muamelete heram e tê çawa pêxember di xwe de bîne. Sarekî tarik selat bila min pêxember di xwe dîtiye. Subhanallah. Bi wala me me ayet dîtina. Pêxember dibêje însanê ku bi derewa bi xewnek dîtiye. Kullife en ye'qude beyne şu'eyreteyn yewmel qiyame. Roja qiyametê Xwedê Teala bijê te xewn dîtibû, bijê dim û dim û bêkar dim wa peva girê da. Dim wê înce zirav. Wî peva girê da. Û nikare jî. Welen yef'el, nikare girê dê. Wemen istema'a ila hedîsî qewmin we hum lehu karihûn subbe fî udhunihil aneku. El anek. Însanê ku vêca bê îzna alemê herê li wan guhdar bike sê çar heb peyvin dibêje ka hûn çi dibêjin? We hum lehu karihûn. Ez jê re. We hum lehu karihûn. Jê aciz in, kêfa wan jê re nayê, tên cem wan, bijê bê îzna wan herê li wan guhdar bike, Pêxember dibêje roja qiyametê wê nihasa helandî, demirê helandî berra guhê wan bide. Mesela me ser xewna ye. Ê ku bi dera bîm xewnek dîtiye û nedîtiye, roja qiyametê Xwedî Teala bijî dim wa peve girê da. Hedîseke dî Pêxember gotiye însanekî xewnek xweş bînê felyuhaddîs bîha men eheb. Bijî xewneke xweş însanê bînê. Bila ji însanekî re bêje ku tu jê hez dikî. Xewneke xweş te dît ji her kesî re nebêje. Îlla însanê ku tu jê behwer dikî û ji xewna fehm dikî bila tewîl û mane bikî. Mana wê wê gotinê çi ye? Îmam Îbnû Hecer kîtaba Fethul Barî, Şerh Sehîhul Buxarî, bêjî mumkin e di xewnekî ji yekî re bêjî xewneke xweş. Ew însan ji te hez nake. Bêje xewna te ters bêje. Ji wî xatirê kêfa te nebe. Î dewê bê kul ji te ra te bê a xwezî min jê re negotibana. Mesela yekî bê wela min xwe dît em şêdî bavê xwe di xew de dît. Bê wela bavê te mirê bê a bê tu jî tê bimirî. Halbikî yanlış e ha xelet e ne warê ye. Wê ev re beno heta sê roja bê ez ê mirim ez ê mirim. Gelek car însan xewnê re ji mir dibêjin bê ka bê nav fereh bê. Tişt nayne bi mane kirinê ne. Mesela berê alemê hêk dîtin digot hêk derd û kul in. Halbukî yanlış e. Hêk çi ne hêk? Hêk pîrekê salih in. Gelî bira, vir divê bisekin. Te çawa zanîbû hêk in pîrekê salih in? Xewne çawa tefsîr dibin? Xewn tefsîr dibin li gorî sih û sîwana Quran û Sunnetê. Mesela Xwedê Teala qala hêka di Quranê de kiriye. Gotî çi? Keennehunne beydun meknûn. Teşbîha pîrekê cinnetê û hûriya û pîrekê salih kiriye bi hêkê hilandî. Dîtina hêka piratî qewlekê ulemaa wek Nabulsî, Ebdulxenî Nabulsî, Îbn Sêrîn bêjê pîrekê salih in. Meselen xewn jî gelî bira jev cuda ya li gorî hala însan û gorî musulmantiya wî. Çawa mesela? Her xewn te nikarî mane gorî xwedî gorî xewnê li gorî xwediyê wê. Ji we re nemûnek, Kîtaba Tefsîr el-Ehlam ya Îmamê Mihemed ibn Sêrîn ji tabiîya rehma Xwedê lê bê. Em zanin me nîvî de dikişê belkî niha deng dernakeve ji keta erdê de belkî deng nare jî. Elmuhim vir mirov îstîfade bike. Got însanek hate cem Seydayê Mihemed ibn Sêrîn got ez benî got çi ya? Got şevê dî min di xew de ez bi xewnek xweş dîtiya. Ku xêr ka bêje ku min di xew de dît ez şevê dî azandim. Gola wê destê te destê te birin. Destê te wî jêkir. Û rebeno qutifî çû. Tirsiya. Yekî dî hat got Seyda selamu aleykum got aleykum selam got Xwedê heyra şevê dî min di xew de min dît azandim. Got înşallah mizgîniya min li te terî hecî. Bes mana hî mana çiqa xweş e. Îza urife sebeb butile eceb. Ku sebeb hate xuyakirin eceb namîne. Ku alemê got Seyda, ku vî xewn dît azan dê te got destê te wî jê bikit. Û evîna got ez xewn dibînim ez azan te guherê hecî. Got ya bo qurban. Got ev însanê ewil hatî gotî destê te jê bê. Got ev însan heyeta wî, sîmayî neyê başan e. Û Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de gotiye der heqê Yûsuf birayê Yûsuf de, Ve ezzene muezzinun beynehum kî timam bike, Eyyetuhel îru innekum. Lesariqûn. Got yekî azan da anos kir, got ey karwan hûn diz in. Got ev azana vî ye diziyê ye, ev diz e. Got roj neqete got kete mala yekî de digirtin bistî jê kirin. Subhanallah. Ev êdî got çûye hecê, got însan ehlê cemaetê ya, însanekî ehlê Xwedê ya, însanekî baş a, durist a. Li herê hecê ku Xwedî Teala gotiye, Weezzin binnasî weezzin finnasî bilheccî ye'tûke ricala. Got Îbrahîmê Xelîl, got azan bide anoska bi lewerne hecê. Biner azan di vir de ya diziyê bû, azan di vir de ya hecê bû. Ji hedîsa sehîh vê qiseta ha ji xwe guhdar bike çiqa xweş e. Qiseta ha xewneka Pêxember dît eleyhîsselatu weselam cem Îmam Muslîm. Rawîl hedîs Semura kurê Cundub. Semura kurê Cundub, Xwedê Teala jê razî bê ku tim û daîm pêxember wextê li me dikir berê xwe da me. Berê xwe da me û ji me re digot, Kî ji we şevê dî xewnek dîtiye? Kî ji we şevê dî xewnek dîtiye? Ku me got. Fida te bê ruh û can ya Resûlallah, wela me xew nedîtiya. Got pêxember got şevê dî got do hatin ez birim, birime erdeke pîroz, île erdîn muqeddese ew île erdîl meqdîs rîwayet nanî erda Filistînê. Got ez hatim, got ez birim, kî ne herdu milayket in. Xewna pêxembera je xewnê wan rast in. Xewnê pêxembera rast in. Îbrahîmê Xelîl ne di xew de dît ku Xwedî Teala bijê layê xwe şer jê ka. Xewnayê ru'ya bû, nibû ji pêxemberiyê ye. Got şevê dî ez birim, got ez hatim, got wî yek rûniştiye, wî yek ser serî sekiniya, derajê kevir serî wî dê. Serî wî rake dikê parçe û jê dibê, serî dikê parçe û jê dikê, car din serî lê divegerê û lê dixê. Got min gotî ev kî ye, çima lê dixê? Ev çi kirî heta serî wî halo dikê parçe bi kevira lê dixê? Got ya Resûlallah got bimeşe. Got ez meşiyim, got ez hatim. Ku yekî dî rûniştiya, yek ser serî wê sekiniya, rajê van şîşê û li hebikî tewandî ê ku evê pez heywana tavêjne ê qesab, em bêjin çengel, hawerê ya ku tavêjî vê dawî bi qetêrê têne vir û ev hewar hewara wî ya. Hewar hewara wî ya. Tavêjê vir. Heta vê diqetêrê divegerê weke berê. Heta vê xilas dikê tê vê dê ev divegerê weke berê û lê dixê. Û ciyê ser çavî diqetêne heta pozî. Gom got ev kî ya? Got ya Resûlallah got bimeş xewna pêxember e. Xewnê ne xweş ne ev ev ru'ya ye. Got hatim got yekî di nav avê de ya av wek xwînê ye. Çemeke wek xwînê ye. Got min dî yeke di nav de ya hate bejê sekinî got çiqa dihat dixwast derkevê yekî devî vedikir kevirek dixiste devî de û dikir hawar hawar. Got min got ev kî ya? Got bimeş. Û sê car got hatim cîkî got tenûrek e, jora xwe ve teng e û jêra xwe ve fereh e. Bi jî wextê got agir divemirê dadikevin milet xwe diberdê xwe bi dîwara ve daliqîn. Wextê got agir got geş dibê dîsa ev miletê han dikine hewar hewar xwe bi tenûrê ve derkevin dixwazin derkevin û nikarin derkevin. Got ka şevê dî ve ev ecêb weşanî min da xewna xwe ji sehabiya re dibêje. Ev mesela va çi ye? Got ya Resûlallah. Got ewê ewil tu hatî û kevira serî wî din. Got ewê got Xwedê Teala Quran dayê de Quranê emel nake. Wek îro 90% Quranê emel nake. 90% ehkamê Quranê sekinandina. Maye xitmekê bixwînim, maye esînkê bixwînim. Ne faîz heram e, ne derew heram e, ne zina heram e, ne şirk. Alemê helal ke, Muslimana helal kirine. Ji İslamiyetê dûr ketine yani. Rîwayetekê dî bijê awê ku serî wî teqênê ku yek ev jê ye ê duwa jî ku awê ku mêja fecrê pê giran e mêja sibehê nake. Mêja sibehê nake. Her wiha şeytan dibêje însan mêja sibehê cemaet neke heta ku bêje demek were bêje mêja sibehê jî mal jî neke. Ew jî bike wê kevê wê tuzaqê de. Wê xefê de wê qefê de. Ev du ê siya got hatî di nav ava sor de û devî cihê kevir dikin ku ew ê însanê ku faîz dixwe. Ev ev tiştê hanakê mena wî çi ye? Ev her sê kes piştî ku dimirin rihê wa wî ezabî dibînin. Ev ê ku ev derewa dikê vî ezabî bîne, ev ê ku ev faîz kirî wî ezabî bîne, ev ê ku derew kirî vî ezabî bîne. Ev ê ku Quranê emel nakî vî ezabî bîne. Got ew ê ku hatî tenûra da, got ew zinakerê vê ummete hana. Ew ê zinakerin ku Xwedê Teala Ezze we Cel vî ezabê han ser wan dişîne. Heta vê saetê jî her çar qismê van kesa vî îşkenceha dibînin. Her çar kesê avê hatî gotin vê îşkenceha dibînin. Vêce gelî musulmana mesela xewna meseleke mezin e. Hukmê xewna mirov nikarê her xewnê bînê. Her kes nikarê xewna xwe tewîr bike, tebîr bike. Xewnê rast hene, xewnê derew hene û xewnê hedîs û nefs hene.